سەرۆک دۆناڵد ترامپ ڕاستی رخنابوو ji ber ku mifa ji çendîn derfetan wernegirt bû şermizarkirina zêdebûna kirdarên dijî civaka cihiyan. Lê serokî di vê heftiyê de ev çendaron kir. The anti-Semitic threats targeting our Jewish community Gefên dijî cihiyan ku civata cihiyên me û navendên civakî dikene armanc zor xirab û bijanin. Zor Misilmanên Emerîkî niha bihîvîne serok wê heman pêngava bihêvejit bû çareserkirina nîgeraniyan derbareyê bilindbûna astê kirdarên dijî Misilmanan li seranserî welatê. Lê ew negeşbînin. The president has been generally silent, and since the election, there has been a wave of. Serok bi giştî bêdenge her ji demê helbijartinê ji mareke tewanên nehezî dijî kêm ol û netew hatine kirin di dema got diva wî tiştek bigota. Korî sêler ji civaka Misilmanên Emerîkî dibêjit divê kirdar li dîv peyva de hebin wekû cêgirê serokê Mike Pence alîkariya bi zavên rêgiriya bêrêzkirina goristana cihiyan li St. Louis ya Missouri kirî. There is no place in America for hatred. Çi cih li Emerîka bo nehezî û tundutîjiyê dijî cihiyan niye. Behereka ji wê bêhêvîbûnê bi taybet di nav civaka Misilmanan da peywendî bi daxuyaniyên Trump û hindek şîretvanên wî heye. Ew şerê dijî tîrorê bi peyvên dijî olî vegirê dan. Wekû pêşniyaza serok Trump li dema helbijartinan bo rêgiriye li hatina Misilmanan bo Emerîka. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown. Donald Trump daxwaza rêgiriya dirist ya hatina Musulmanan dike bû derbasbûna wan welatên yekgirtiyên Emerîkada. Heta nûênerên welatê me haydar bin ka çi çêdibît. Digel paşgezbûna Trump lê ew beyanname li ser malperê wî hêşta maye. Karbidestên koçka spî wê hizrê red dikin ku ev e rengdana dijayetiya Misilmana ye. Peyvdar Michael Short gote dengê Emerîka haydarbûn li ser gefên tîrorîzma îslamê wa nake dijî Misilmanan bî.